Em hinekî li ser rewşa Deriyê Îbrahîm Xelîl yê Herêma Kurdistanê bikin, hem piştî şer û berî şer rewş çaw bûye. Birêz Şukrî Cemîl, Serokê Odeya Bazirganî û Pêşesaziyê ya Duhokê her li Duhokê gel me ye. Kekê Şukrî demaya baş tevgera bazirganiyê li Îbrahîm Xelîl çend e, beriya şer û piştî şer çawa bû? Zor spas ev demê hewa baş bazirganî û alogoriya bazirganî deriyê Îbrahîm Xelîl ekîd pêşwext ji ber wan kêşê li gel hikûmeta federal ke sîstemê Esîkûda piştî li hikûmeta Iraqê hatiye cêbecêkirin we li Herêma Kurdistanê nehatiye cêbecêkirin we Ji wan nakokiyê di navbeyna her du hikûmeta ekîd kêşeyek peyda bû, bazirgan bi azadane netşan daxilî sîstemê Esîkûda bin û sîstemê Esîkûda li deriyê Îbrahîm Xelîl ê ki ji wan deriya nebûye di resmî ke bişên alûgoriya bazirganî têda bikin her wisa jî daxilî Minasê bibin we parê xwe hewale bikin di rêka dolarê med'ûm de ji layê Benka Navendî de. Ji ber vê egerê jî bazirganî heta hedekî kêm bû, deriyê diyên sinûrî yê li Iraqê rewş baştir lê hatin û xelk bazirgan mecbûr bûn kal û pelê xwe li wan dirwaza derbasî Iraqê bikin. Ev e jî diyar bû ke kêşe kêşeyeka siyasî bû û Iraqê divêtin Herêma Kurdistanê ji aliyê aborî ve lawaz biketin û Baş e, Gek Şukrî niha Herêma Kurdistanê bi sab bikin. Her çend e destûrê Iraqê wê rêkê nadetin ke deriyê sinûrî merkezî bin belku îdara deriyê sinûriya hemî dirwazê li Iraqê di îdara ya muştereke li gel herêma. Gek Şukrî pirsyara min tiştekî din nebû ya mebesta me ew bû ku Ev şerê ku heye hîç bandor li ser tevgera bazirganiyê li Îbrahîm Xelîl kiriye? Ekîd şer tesîreka êkcar diketin belam gelek cara şer jî salihê hindek a de derdikevîtin we hindek cihê dî lê mustefîd in. Ewrike hikûmeta Iraqê divêtin ev ê kêşê çareser bikitin çunku kêşeyeka gelek ya mezin berev ayîndê nêzîk yê hikûmeta Iraqê ew jî asayîşa xwarinê ye. Divêtin ev ê kêşa li gel hikûmeta Herêma Kurdistanê hey zîtirîn dem çareser biketin we ev deriyê dirust yê Ewrike ku Iraqê û Herêma Kurdistanê Bi derve girêde deriyê Îbrahîm Xeyle divêtin rê bête xweşkirin bo bazirganêt me bi asayî bazirganiya xwe bikin we van rêkarê tund evêt berî nûke destnîşankirî dest li wer bigirtin ji ber ku da bişên xizmeta xelkê Iraqê hemiyê bête kirin. Em bizanîn ke ev rûke li layanê Îbrahîm Xelîl ve bazirganî baştir lê hatiye we bazirganê me li wî derî zêdetir Alûgoriya bazirganî dikin ema bi şêweyekê dî yanî demê Niha çi cure kelûpel têne hawardekirin li Deriyê Îbrahîm Xelîl re? Bi dolarê. Baş e. Çi cure kelûpel niha têne hawardekirin? Nirxê gumrika Belê. Yek jî nirxê gumrika kelûpelan de hîç guhertinek çêbûye Kek Şukrî? Nirxê tarîfa gumrikî de, pênasa gumrikî de li Iraqê hatiye guhartin û giraniyek keftiye ser. Ema layê Herêma Kurdistanê, dirwazeyê Herêma Kurdistanê her ew nasnama gumrikiya pêş ya berî vê gavê ye, hîç gorankarî nehatiye kirin. Belê li Herêma Kurdistanê gumrik gelek erzantir e ji tarîfa gumrikiya Iraqê jî. Ew jî yek ji wan kêşê here giring e ke Herêma Kurdistanê negihiştine rêkeftinê li gel wan. Çunku babetê Gumrikê babetekê muhîm e li ser giranbûna kalaya ew kalayê li tarîfa gumrikiya Iraqê de hatîne girankirin, ekîd tedaxumek dikevte di bazarê de ve giranbûnek dikevte di hemî kelûpela de, vêga vê jî ew bazirganên di rêya Îbrahîm Xelîl de hawirdeyê dikin û derbasî sinûrê diyê parêzgehê di Iraqê diketin, ew seyterê hatîne danan ser bo nimûne seytera Seddê, ew ê ferqiya Gumrikê careka dî li wer girîtê ve paşî derbazî bajarê diyet Iraqê dibin. Ev e jî bi rastî ev rûke di vî demî de kêşeyeke geleka mezin e. Ji ber ku em zanîn şerek rûberûyî deverê bûye, ev şer jî tesîreke mezin li ser alûgoriya bazirganî dike. Taybet piştî teng ava Hormuz hatiye girtin ve aliyê bazirganî li wêrê keftiye dirwazê diyet Iraqê ve ev rûke em bînîn baştirîn dirwaz bo hawardekirinê bo hemû Iraqê û Herêma Kurdistanê dirwazê Îbrahîm Xelîl e. Belê Kek Şukrî ev ku Tengava Hormuzê hatiye girtin bijin hawirdekirina kelûpelan li deriyê Îbrahîm Xelîl zêde bûye? Ekîd tu em hemî dizanin yanî derwaze Hormuz derwazeyeke nîvdewletî ye, derwazeyeke ke em dizanîn tevaximek li ser li dîf raportê cîhanê aborî dibînîn yanî 20 sedê hawardekirina naftê li rêya teng ava Hormuz derbas dibû. Ev rûke ew kêşe li seranserî alemê dirust bûye wa tevaximeka cîhanî dirust bûye ke giranbûna kelopera ji ber Girtina vî teng avê Hormuz ev e jî ekîd tesîreka êkcar mubaşir dikevte ser Iraqê de ve ekîd bazirgan li vî demê bîr dikin li dirwazê dî bazirganî bikin ve emîntirîn dirwaze ve baştirîn dirwaze bo temîna kelopela bigihine Herêma Kurdistanê û Iraqê derwaze Birahîm Xeyla ye ema divêtin hikûmeta federal Iraqê bîr li vê çendê biketin ve bêy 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 Hîç nuqteyek yan jî gel hikûmeta herêmê ev dirwaze bête vekirin da barê Iraqê yê giran nebîtin ve asayîşa xurakî bo xelkê Iraqê û Herêma Kurdistanê bête temînkirin ve bîtin ev şera jî berfireh bibîtin. Sibe em wekû hikûmet divêtin bîrhindê bikeyn ve her mexzenê me pir bin ji kelûpelê xurakî û babetê rojane xelk pêdivî dibin. Gelek spas, spas bo birêz Şukrî Cemîl, Serokê Odeya Bazirganî û Pêşesaziya Duhokê li Duhokê.